Ez mamoste Rodî Xelîlim, berpirsê beşê bîrkarî di zanîngeha Rojava. Wekun zanin ev beş 2016 vebû. Beşê me bîrkarî xwendina wê 4 salin. Beşekî giring e, gelek derfetê wê hene. Heger di mecalatê kompyûter de, bibin mutewwir di şerîkatê tiqanî de, di mecalatê emnê sîbranî. û derfet hene jî xwendekarê me ê ewal derdikevin û bibin mamoste nefsa zanîngehê. û derfeta wa jî heyî ku xwendina bilind jî bikemilînin master. Ana xwendekarên me hene mastera zeka stînaiyê bixwînin. û di salê çû jî hebûn xwendina beşê bîrkariyên master dixwendin û hinek ji wan xerricîn jî yani master standin.